Zaros. Ya ka duşka lêdin lêdin lêdin. Kuro siyare ma bû ha birîndarekê wa heye ew jî dixwaze xwe xelas kere ser wê girê bidin. Ez endamê HPK'ê me, Zagros Zelîl bajarê Hesekê. Em anka hatine navbera Til Temir û Hesekê, gundê Til Fêda. Ji do êvarkî de heta vê seherê ew çatişme li dest pê bû. Hevala mayîn çandibûn. Erebak me em ha kir erebak wan. Birîndarê wan kuştiyê wan hene. Hinek çete dixwestin werin birîndarê xwe xilas bikin. Ew çete jî ma wan em ha kirin. Hin sîxweşê me jî, doşkeşê me jî karê xwe pêk anîn.